Spêda baş bere Sonur. Spêda baş Samî. Bo kompanyê berêz. Nexêr, ne bo kompanyê. Vê xismê wan navê wî çi bû? Ser çawan in. Ha ew demê çûye ew diyê kiç ew dikî ve çît ew çi? Baş e çi ne destê vî teledînî de? Tu bêhna xwe fireke li nêzîk dê diyar bîtin. Te xêr e Hemdî? Xêr e dadê înşallah xêr e. Ka were da dest te jî maçî kem. Ehe. Xatîna melek kî ve ye? Li mal nîne çûye ser karî. Te çi ji melekê divêt? Ehe. Dê vê ca. Dê baş e pada ez vana bi dem ev te. Pa jî tu bi dev xatîna melek baş e dadê. Ev e çi ne? Ev e hindek diyarî ne, yê taybet in, bo xatîna melek in. Vê ca hema tu bi xwe bi dev xatînî. Belê pa berê xwe bidê. Ez dikem eymanetî te. Tu jî nerabî vekê û berê xwe bide hemiya eger ez dê gelek tore bim. Bawer bike dê dilê min mînît. Ne babo ne, dê vê ca. Ma ez dê berê xwe demê çi? Min şûle pê ye. Êmanê ez dibêjim tu jineka têgihiştî, ya bi serborî û ya xudan mêşkî. Bi rastî jî maşallah bo te. Êdî baş e ev e çi ne te înayn? Hema hindek tiştêt baş in, dê pê can bîtin. Û înşallah ji nûke pê ve em dê gelêk hêj ciwantir lê hêndeyika min. Hemdî ez nizanim tu çi dibijî, tu her tevnekî li erdekî didey. Tu tê nagehî? Tê nagehim. Oy! Ez gorî te bim deyka min. Ew ji pîratiyê ye, pîratî ye. Te here dê. Ji pîratî ye. Ne ne deyka te wa pîr e ne ez. Bêrêzê bêrêz. Ê dadê tu jî wisa zîka to re nebe, min got ez stranekê kem. Panoke ê da ez vana bi dem hefte û paşî tu bi dev xatîna melek baş e? Dê kerem ke. Karê efseriyê bi dema hîk nayêt. Ev ez çûm. Dê bi xatira te. Xêr bi çî? Wey Xwedê wey! Ev e jî îke ji dînê taxî niza wî çi divêt. Destpêkê dê berê xwe deyne hemî rexa ka çi ji taxê hatiye, çîdem dest pê bike. Ez bêjim me serinca xwendevanên jin hemî ye yo bi xwe rakêşay Memo. A du berê xwe bi demê. O ev e kengî girtiye? A a kiçi te xêr e. Berê xwe bi dide çawa ya xwe amade kirî. A kiçi tu jî têra xwe hey ha. Berê xwe bi dê wekî kiçi tu modêl ya xwe xar kirî. Berêzan berê xwe denê deng û basekê bombeyê bin bombe. Bîlalê Xeyal pişt hevjîna xwe re yê bi dîv ya ya bê têve. Kî ji bê rewiştiye ve nivîsiye? Li demê pare danane ser hespa şilayê xişka Melahet ve hatine dîtin. Piştî ku hevjîna Xeyat Bîlalî ew dîtî wek siza hindek kar pê dayne kirin û piştî ku dîtî yê destan dat hête qutan, demê ew revî vê çendê bendehûş bû. Ez vê bo nahêlim. Piştrast bim bo namînîtin. Vîca ew kî ye? Aa! Ka do berê xwe bidemê? A ev e keşxê. Aa aa kiçê ma ne ev ê fîlma çêdiken hatibûne vêrê. Fîlmê xwe da beşdar kir. Ji ber hindê ye berê xwe bidê. Kiçê bawer bike ew mikyacê vê danayî. Eger ez jî wisa bidanim dê bimeşa ciwana cîhanê. Ma xwe ne ev e mirov e. Êdî we ne bêjê dê. Ma kî re wê ya cana mala te? Berê xwe bidê, tu berê xwe bide melahetê. Berê xwe bidê, kiçê. Ya tu bi serê melahetê hatî berê xwe bidê. Hey Xwedê te nehêlayê melahet. Berê xwe bidê, berê xwe bidê. Aha. Baş e, nike jî dûr re. Bava kî ye? Dîvara paqij ke. Dê bila sara. Belê, babetê me yê nike hilbijartinên muxtariyê ne û berbijêr yê diyar bû. Ma dê kêne dengûbas? Dengûbas tenê bes nîne. Em dê çil dengûbasê sade keyn. Êdî boşa çi bikey? Boşa ma gulê nebûye. Vekolînên midyayî dê xelkî şapilzekê. Kî ji muxtarê êkê û kî ji muxtarê dumahiyê. Aha anku dê rewşê têk deyn. Kurro willa dê wesa têk deyn. Piştê xotobxaneyê di dest pê key. Kaxezê dengdanê yê defmen. Berbijêrê yekê Momê Heyrî. Berê xwe bidene. Xaleta Gulserin, berbijêra jin, xwedana samanekê baş e li taxê. Ev e jî berbijêrê me yê gelekî bi kenî ye. Şeref a kêmes anku birê prostat. Ê do tiştekî bêjim ku bavê te ye bibûre baş e. Ne bira dê bû ji to re be. Bavê min yê bi kenî ye. Kuro dengê min bû prostat ye. Kuro ma te ji kî ve deng heye? Ha. Ê meramo me ew e ku bêjim ez şû bûm di dengê xwe de mewî. Kuro hop! Em rojnamevan bêlayê enîn.